Dema xweş be em careke din bi beşeke din ya bernameya Rojeva Rojhilat bi we re ne weke hûn dizanin 27 roj e li Rojhilatê Kurdistanê li Îranê berxwedanek heye, serhildanek heye, çalakî dewam dikin piştî ku keça Kurd Jîna Emînî şehîd ket heta niha Kurdistanî bi slogana Jin, Jiyan, Azadî di çalakiyan de ne ev yek bû îlham ji bo Îranê hemiyê û bi wî awayî Li gelek bajarên Îranê belav bû heta niha jî çalakî dewam dikin. Ji ber vê yekê jî awer hemû ser Rojhilatê Kurdistanê bûn. Kurdistaniya ji nêz ve Rojhilatê Kurdistanê rewşa Îranê meraq dikir li bendê ne ku çi dibe. Lê bi qasî Rojhilatê Kurdistanê niha awer zivirine ser Başûrê Kurdistanê. Ji ber ku Ew çend roj e nûnerê Başûrê Kurdistanê yê li Tehranê Nazim Debaxim daxuyaniya Delê mixabin çapmeniya Kurdî ji bo çi behs nake zêde nabîne an jî naxwaze bibîne ez nizanim lê balkêş e daxuyaniyê balkêş dide pêşî bi ajansa nûçe ya Îranê bi Îrnayê re axivî bû û behsa têkiliyên Başûrê Kurdistanê û Îranê kiribû gotibû ku me bi Îranê re Komîteyek an jî komîsyoneke ewlekariyê heye ya eskerî heye ku hem tê de endamê Partî Demokratîk Kurdistan PDK ya Barzanî ya tê de hene hem jî endamê Yekîtî Niştimanî Kurdistan YNK tê de hene û hem jî endamê îstixbarata Îranê yani îttiata Îranê ew sê beş yanî Partiya Barzanî û YNK û her wisa Îttiata Îranê bi hev re di komîteyekê de dixebitin bi navê Komîteya Ewlekariyê ku di navbera Îranê û Başûrê Kurdistanê de ye. Berê jî ji xwe Nêçîrvan Barzanî ew yek piştrast kiribû, gotibû komîteyeke me ya ewlekariyê ya hevbeş heye. Nazim Debax behsa wê yekê dike, dibêje haya me jê hebû ku wê Îran êrişî partiyên Rojhilatê Kurdistanê bike. Dibêje ji me re gotibûn wê êriş bike û berî niha jî nûnerê Îranê, eskerên Îranê, pasdarên Îranê di televîzyonên Îranê de jî eşkere kiribûn ku wan ji hikûmeta herêmê û ji hikûmeta navendî re jî gotiye ku wê êrişî Partiyên Rojhilat bike û piştre Nazim Debax gotibû ku em ê Partiyên Rojhilat ji wê derê derxin, em ê kampê wan vala bikin û ev yek gelek kesa di medya civakî de rexne dike ku mirov nikare baweriya xwe bi Çapmeniya neyara bîne an ya dagirkeran bîne ji ber wê yekê bawerî pê nedianîn. Yani dixwestin nedixwestin yani dilê wan nedixwest bawer bikin. Lê li aliyekê hêza Başûrê Kurdistanê heye, çapmeniya wan heye, medya wan heye, şêwirmendê wan hene bila derketana bi gotina ne rast e lê ji xwe ne hewce ye tişkî wisa bêjin ji ber ku ew nûnerê Başûrê Kurdistanê ye. Nûnerê Başûrê Kurdistanê yanî çi? Yanî Başûrê Kurdistanê temsîl dike. Yanî li Tehranê rûdinê li ser navê Başûrê Kurdistanê dikare danûstandina bike, hevdîtina bike, nûnerê Başûrê Kurdistanê yê wê derê ye, Başûrê Kurdistanê temsîl dike. Dema ew bibêje êdî ew tê ser vê yekê ku Başûrê Kurdistanê vê gotinê dibêje. Baş e ew jî aliyekê. Vê carê bi medya Amerîkayê re axivî, bi dengê Amerîkayê beşa Soranî re axivî pêşî Nazim Debax nûnerê Başûrê Kurdistanê bi medya Amerîkayê re axivî, bi dengê Amerîkayê re axivî, wê carê tiştê ecêbtir gotin. Dibêje Başûrê Kurdistanê, statûya Başûrê Kurdistanê di xetereyê de ye. Bi çi dibêje, bi çi gotinê? Dibêje îhtimala dubarebûna peymana Cezayirê heye. Ev tê çi wateyê? Peymana Cezayirê dema dibêjin çi tê bîra me? Em dizanin ku dema aşbetaliyê ye. Yanî behsa aşbetaliyeke duyemîn dike. Ji bo kesên ku niha li me temaşe dikin an ciwan in, dîroka Kurdistanê baş nizanin, ez hinekî bi kurtî be jî destûrê ji we bixwazim behsa wê mesela aşbetaliyê û peymana Cezayirê bikim, piştre em ê bêne behsa roja îro hem Rojhilat hem Başûrê Kurdistanê çi diqewime. Peymana Cezayirê roja şeşê Adara 1975 ê Şahê Îranê û Sedam Hisên li Cezayirê peymanek mor kirin. Vê çaxê Sedam Hisên cîgirê Serokkomarê Iraqê bû. Li ser navê Iraqê li Cezayirê bi Şahê Îranê re peymanek mor kirin û beşek ji awa Çemê Dicle û Firat ku digihîjine hew wê derê dijin Şato Ereb Îran jî niha dije Xelîcê Fars. Beşek ji wê derê wê avê dane Îranê. Îranê jî li hemberê wê yekê piştgiriya xwe ji bo Başûrê Kurdistanê sekinan ji ber ku Şahê Îranê piştgirî dida Mela Mistefa Barzanî, dida şoreşa Başûrê Kurdistanê, li wê derê herêmên xweser hebûn û hêzeke mezin ya pêşmergeya hebû. Lê piştî ku Îranê Şahê Îranê guhest êdî piştgiriyê nadin we, Mela Mistefa Barzanî rojekê de terka têkoşînê kir, çek danî, bang li pêşmergeyan kir ku silaha danên, çeka danên, bang li gel kir ku. An dixwazin teslîm bibin an jî derkevin ji Başûrê Kurdistanê bazdin herine ciyekî din, ti rêyeke din tune. Bi wî awayî eşkere kir. Ew gotina Mela Mistefa Barzanî di rojnameya Îranê de bû manşet ku got karê men temam est yanî karê min êdî xilas. Ev yek wekî aşbetaliyê tê binavkirin. Wê çaxê Dixtor Mehmûd Osman endamê Komîteya Partî Demokratîk Kurdistan, PDK, bû dema şoreşa 1975 de dibêje, Me bi vê yekê nîşanê alemê da ku em bi kêrî tiştekê nayên, em ne li hêjayî û ne layiqê wî gelî ne. Derfetê têkoşînê, derfetê berxwedanê pir zêde bûn, lê me rojekî ji ber xwe neda, Mela Mistefa fermana aşbetaliyê da û wê çaxê gelek pêşmergeya xwe kuşt, intihar kirin, xwe kuştin, qebûl nekirin û li dijî wê yekê gelek nerazîbûn hebûn, nedixwestin çeka danîn. Dixtor Mehmûd Osman dibêje, Wê çaxê Mela Mistefa Barzanî 24 milyon dînarê wê çaxê Iraqê hebû. 100,000 pêşmerge hebû ku 60,000 pêşmergeyê aktîf bûn, 40,000 pêşmerge yên milîs bûn, çekdarên parastinê bûn, 100,000 leşkerek hebû û bi milyonan gule û fîşek û eslehe û cebilxane hebû, 500,000 guleyê topî hebûn, nîv milyon guleyê topa hebûn û têra mehan Erzaq û xwarin û vexwarin hebû, dikarîn bi meha li ber xwe bide, lê rojekê li ber xwe neda û derket çû Îranê, zarokên wan li Kerecê hatin bicîkirin ku gelek hê jî li Kerecê wîlayê wan hene. Ew başbetalî ew e, yanî dema dijin peymana Cezayirê, ew peyman e ku şah desteka xwe kişand, şoreşa Başûr têk çû di rojekê de û piştî wê yekê Hinek beşên Başûrê Kurdistanê hinek şoreşgerê wan gotin em qebûl nakin, em aşbetaliyê qebûl nakin û di wê salê de Yekîtî Niştimanî Kurdistan YNK hate avakirin li dijî aşbetaliyê me derkete holê got em qebûl nakin, em teslîm nabin û partiyek nû ava kirin, têkoşîn dewam kirin. Ew pêvajoyeke din e ku di belgesela bi navê Aşbetal de hûn dikarin di wê malperê de di kanala me ya YouTubeê de temaşe bikin bi navê dokumenter an jî Belgefîlma Aşbetal ku destpêkê heta dawiyê çi qewimiye hûn dikarin temaşe bikin. Em bêne ber ser roja îro eger Nazim Debax dibêje îhtimala dubarebûna peymana Cezayirê heye behsa wê xeterê dike. Yanî dibêje dibe ku statûya Başûrê Kurdistanê dîsa têk here şoreşa Başûrê Kurdistanê têk here. Ev tê çi wateyê? Ev tê wateyê ku Başûrê Kurdistanê aloziyek heye ku hê derneketiye derve an baş nayê zanîn û li wê derê xetereyek li ser Başûrê Kurdistanê ye. Dîsa di rojevê de niha Xaneqîn heye. Xaneqîn ji ber çi sebebê îro kete rojevê? Ji ber ku Xaneqîn ne nû, Xaneqîn di sala 2017an de kete destê hêzên Iraqê. Ez ê niha behs bikim dê Xaneqîn giringiya Xaneqînê çi ye? Xaneqîn bajarekê çawa ye? Xaneqîn di dema Sasaniye de bi navê dema Sasaniye bi navê du xanik dihate naskirin du xanik niha Xaneqîn li eyaleta Diyala li başûrê Kurdistanê li ser sînorê rojhilatê Kurdistanê ye nêzî Kirmaşanê ye û wekî eger nehata Kurdistan nehate parçekirin dibe ku girêdayî Kirmaşanê bûya eyaleta Kirmaşanê ji ber ku dema peymana Qesrê Şirînê çêdibe di navbera Sefewî û Osmaniya de sala 1637 ê wê çaxê Kurdistan dibe du parçe parçeyek di Nava Sefewiya de axa Sefewiya de dimîne, parçeyek ji nava axa Osmaniyan de dimîne ku Xaneqîn jî yek beşek ji wê axê ye ku di çaxê wekî hûn dizanin Iraq û Sûriye û Tirkiye hemû destê Osmaniya de bûn ji ber wê yekê jî Başûrê Kurdistanê yê niha û Rojavayê Kurdistanê yê niha û Bakurê Kurdistanê di dema Osmaniya de di destê wan de dimînin û beşa Rojhilatê Kurdistanê dema Sefewiya de destê Sefewiya de dimîne. Vê çaxê Xaneqîn dikeve destê Osmaniya û piştî Be'siya jî dikeve destê Iraqê. Niha Xaneqîn li wê derê. Xaneqîn baweriya wan ya zêde ku hemû ji xwe Kurd in, piraniya wan Kurd in, lê ser baweriya Kakeyî Ehlê Heq Yarisanî ne ku Elewiyên Rojhilat mirov dikare jê re bêje Yarisanî ne an jî Kurdê Başûr jê re dijin Kakeyî û beşek Şîe hene, Kurdê Şîe û beşek jî Kurdê Sunnî hene li wê derê hene dijîn û Devoka wan an jî zarawayê wan wekî Kelhûrî ye, wekî Kirmaşanê diaxivin û nêzî çanda Rojhilatê Kurdistanê ne, wekî Qesreşirînê, wekî Kirmaşanê, wekî wê herêmê zêde nêzî wê herêmê ne ku hem zimanê axiftina wan, hem çanda wan, rabûrniştina wan, hem jî dîn û baweriya wan ciyekî pir taybet e ji bo Kurdistanê. Lê niha bûye qurbanê siyaseta Başûrê Kurdistanê, bûye qurbana siyaseta Mala Barzanî û Yekîtî Niştimanî Kurdistan çima ez wisa dibêjim? Niha sibê yanî pêncşemiyê. Qerar e ku Parlamentoya Başûrê Kurdistanê bicive, serokkomarê xwe hilbijêre. YNK dibêje namzedê me Berhem Salih e, Berhem Salih. Berhem Salih kî ye? Zinekî Berhem Salih behs bike. Berhem Salih çima ji bo YNKê girîng e û çima PDK, çima Barzanî ewqas ji Berhem Berhem Salih aciz e? Ez hinekî behsa wê bikim. Berhem Salih kesekî di siyaseta Kurdan de xwedî tecrûbeke zêde ye, li derveyê welat xwendiye, li Ingilistanê xwendiye, li Ewropayê xwendiye. Û di rêveberiyê Iraqê de gelek aktîf cî girtiye. Sala 2004 a 2005 a cîgirê serokwezîrê Iraqê bû. Sala 2006 a heta 2009 an dîsa cîgirê serokwezîrê Iraqê bû. Piştre li gorî peymana YNKê û PDKê ku pêwîst bû serokwezîr li Başûrê Kurdistanê dest biguhere. Çend sala bibe YNK, çend sala bibe PDK, wê çaxê 2009 an de vegeriya Başûrê Kurdistanê û ji sala 2009 a heta 2012 an Serokwezîrê Başûrê Kurdistanê bû Doktor Berhem Salih. Wê çaxê dema herî aram ya Başûrê Kurdistanê bû, dema herî ku çaksazî hebû, dema herî ku gendelî kêm bibû. Wê çaxê nimûneyeke balkêş ku berbiçav wê çaxê Nêçîwan Barzanî berî Berhem Salih ku Serokwezîrê Başûr bû, Perekî zêde dida televîzyona Kurd yek ku li dijî televîzyonên Dengê Azadiyê, li dijî televîzyonên ku bi ser xeta Med TV ne xebatê bike. Perekî zêde bi navê Kurd yekê, bi ser navê hikûmetê dida Kurd yekê, dida televîzyonên din. Dema Berhem Salih, Doktor Berhem Salih hat, Dîrek ev bûdce ew pereyê ku bê rê bê rê dihate dayîn ji bo televîzyona ji bo xebatê bi wî rengî ew pere birî got êdî hikûmet heqê hikûmetê tune ye ku bi taybetî piştgiriya hinek televîzyonan bike û bi wî awayî bi kar bîne û rê li ber gendeliyê digirt dixwest li dijî gendeliyê têbikoşe lê êdî careke din vê wisa lê kirin nikare vegere Kurdistanê niha dema 2018 an de 2018 an de dîsa Eynî minaqişe çêbûn li wê çaxê dîsa Berhem Salih bû namzedê YNK'ê ji bo Serokkomariya Iraqê. Mesûd Barzanî jî li dijî wî namzedê xwe derxist. Tevî ku heqê wî tune bû namzed derxe ji ber ku li gorî peymana YNK'ê û PDK'ê pêwîst bû her tim Serokkomarê Iraqê ji YNK'ê be, Serokê Herêma Başûrê Kurdistanê ji PDK'ê be. Lê piştî ku Mam Celal çû, Mesûd Barzanî ew peyman xira kir, qebûl nake, rabû li dijî YNK'ê, li dijî Berhem Salih, Fuad Hisên kire namzed. Wê çaxê YNK pir aktîf bû li li Bexdayê. Wê çaxê hevserokê YNK'ê Lahor Şêx Cengî ku hate dûrxistin, li Bexdayê pir aktîf bû, dixebitî, têkiliyê wî pir xurt bûn. Karî ku piştgiriyeke mezin ji bo Berhem Salih bi dest bixe û li dijî PDK'ê serkeftineke mezin bi dest xistin. Mesûd Barzanî jî bi eşkere got, Eger Behrem Berhem Salih bi ser bikeve, bibe Serokkomarê Iraqê jî, ez ê rê nedim ku pê xwe danê ser axa Hewlêrê û nahêle ku bi wî awayî li dij derdikeve. Jê aciz e. Û çima dîsa jî aciz e? Wê çaxê derbeyeke pir mezin xwar ji ber ku Berhem Salih di 2018 an de dudiyê cotmeyê hate hilbijartin, 219 deng bi dest xistin. Li hemberî 219 denga Fuad Hisên namzedê PDK'ê tenê karî 22 denga bi dest bixe. Ew jî Mesûd Barzanî nikare wê yekê qebûl bike. Rabû wê carê ku em bêjin namzed derket dema gotin Berhem Salih namzedê YNK'ê ye rabû Hişyar Zêbarî xalê xwe kire namzed lê Dadgeha Federal ya Iraqê îtiraz kir, Parlamentoya Iraqê îtiraz kir. Ji ber çi? Ji ber ku gotin me Hişyar Zêbarî ji ber diziyê, ji ber gendeliyê ji kar awêtiye. Dema wezîr bû, wezîr bû, dazîrê daryayî bû, dihate gotin ku dizî kiriye, anîne parlamentoyê bi dengdanê ew ji ber ku dizî kiriye, gendelî kiriye ji wezîfê girtin. Lê niha dibêjin em nikarin kesekî ku dizî kiriye bînin bikin serokê serokkomarê Iraqê ji ber wê yekê dij derketin. Her çend ku peymana Mesûd Barzanî û ya hereketa Sedr û Helbûsî hebû bi hev re ew ê serok parlamentoyê niha Iraqê û yê Sunî bi hev re peyman çêkiribûn dixwastin hikûmetê çêbikin. Li hemberî wan Tevgereke di çêbû, hereketek ne çêbû, nekarîn Sadr xwe vekişand, Mesûd Barzanî qels bû. Mesûd Barzanî piştî ku ew derbe xwar Huşyar Zebarî namzediyê ket, rabûr got Rêber Ehmed namzedê me ye. Li hemberî Berhem Salih got Rêber Ehmed namzedê me ye. Niha bi YNK'ê re hevdîtin çêdikirin, heta îro jî hevdîtin dewam dikin. Dixwaze YNK'ê razî bike lê aliyekê din jî bi Şîeyan re hevdîtinê çêdike. Bi awayekî eşkere ji Şîeyan re gotiye. Eger Berhem Salih bê parlamentoyê em ê xwe vekişînin. Em beşdarî hilbijartinan nabin. Dixwaze rê li Berhem Salih bigire. Ji ber vê yekê tam di vir de mesela Xaneqînê pir girîng e. Ji ber ku ji ber ku PDK'ê ji xwe sala 2017 an de di şanzdehê Oktobrê di şanzdehê Cotmehê de ku Iraqê êrişê Kerkûkê kir PDK'ê ji xwe pêşmergê xwe ji Xaneqînê vekişandibûn. Ev yek wekî ji bo kesên ku xêrnexwaz eger bixwazin bawer nekin, bixwazin disa hema tiştek xeyal dikin ji bo bawer bikin em jî Rûdawê temaşe bikin. Rûdawê jî çend roj berê dîsa bi awayekî eşkere dosyayek li ser wê yekê çêkiribû ku çawa nûnerê PDK'ê wê derê diaxive, dibêje tirê me qera me li wê derê heye û dibêje PDK'ê ji xwe Rûdaw jî dibêje dije PDK'ê xwe 2016 de ji xwe neqîrê vekişand. Ka em hinek temaşe bikin piştre em berdewam bikin. پارتی دیموکراتی کوردستان لە دوای هێرشەکانی شانزەی ئۆکتۆبەرەوە خانەقینیان بەجێهێشتووە. بەرپرسی لقی پارتی لە خانەقین دەڵێت، نێتی لایەنە عێراقییەکان ئەوەیە خانەقین بکەنە ناوچەیەکی عەرەبی. جگە لەو هێزەی کە لەوێ هەیە، مقەڕەکانیش حەرەسیان هەیە. کەواتە بێ حەرەسی مقەڕەکان بچنە دەرەوە. Dibêje ji me dixwazin ku em parêzvanê xwe yê meqerê xwe jî yanî navenda partiyê li vir e hinek nobedar hene ber derî dibêje ji me dixwazin em wan jî derxin. Ji ber ku PDK'ê 2017 an de 16 cotmehê de dema xwe vekişandibû hêzê xwe vekişandibûn. Dîsa niha çima tîne rojevê ji bo çi tîne rojevê ji ber du sebeba. Mesûd Barzanî dixwaze bi tîrekê li du nîşana bixe. Çi ye ew du nîşan çi ne? Yek dixwaze soza bide şîeyan bêje em ê Xaneqînê ji we re wela bikin, bi bidine we bi şertê ku hûn piştgiriya me bikin, hûn li dijî Berhem Salih bixebitin. Yek tîrek ku li nîşana dide nîşana di çi ye? Zorê li yenekê dike, dibêje eger hûn Berhem Salih venekişînin em ê Xaneqînê teslîmî wan bikin û bi wî awayî dixwaze di nav raya giştî ya Kurdistanê de hem yenekê bixe zorê hem bêje yenekê ew yek dixwaze bêje yeneke Xaneqînê teslîm dike bixe zorê wekî çawa ku yenekê xiyanet kiriye yenekê Kerkûk firot bi xwe Kerkûk neparast xwest bi rêya çapemeniyê vê yekê belav bike ku yenekê firotiye. Lê pêwîst e em vê rastiyê ji bîr nekin. Serokê Herêma Kurdistanê Barzanî ye. Nêçîwar Barzanî birêz Nêçiwan Barzanî serokê herêmê ye. Serokê herêmê tê çi wateyê? Tê wateyê ku berpirsê hemû pêşmerge ye, fermandeyê hemû pêşmergeyan e. Ger ev vê em qebûl bikin, an em ê wisa qebûl bikin, an jî em ê parçebûna Başûrê Kurdistanê qebûl bikin, herêma zer, herêma kesk, herêma PDK'ê, herêma YNK'ê, hêzên PDK'ê, hêzên YNK'ê. Eger tu qebûl nekî ku Nêçiwan Barzanî berpirsê hemû pêşmerge ye, wê çaxê tu qebûl dikî ku pêşmergê her partiyekê cuda ne. Vê çaxê niha serokwezîr, serokwezîrê hikûmeta Başûrê Kurdistanê dibêjin. Nabêjin serokê hikûmeta Barzanî. Eger dibêje serokê hikûmeta Başûrê Kurdistanê vê çaxê ew berpirs in. Serokê Herêma Başûrê Kurdistanê ji wê yekê berpirs in. Eger YNK, eger nizanim bibêjim partiyeke din ema çi bixwaze dilê wan bixwaze gelo dikarin kîjan beşa Kurdistanê bixwazin wisa dilê xwe vala bikin bifiroşin. Vê çaxê çima serokê herêmê heye? Çima serokwezîr heye? Armanca wan çi ye? Hedefa wan çi ye? Misyona wan çi ye? Hebûna wan tê çi wateyê li wê derê? Ji ber wê yekê mirov nikare bi qest partiyekê û bêje hema ew partî difiroşe û ew partî xayîn e û ew partî naxwaze. Wê çaxê wezîfa xwe îstîfa bike, bêje ez nikarim wezîfa xwe pêk bînim, ez nikarim yenekê kontrol bikim, ez nikarim partiya xwe kontrol bikim, ez nikarim pêşmergeya teşwîq bikim biçînime parastinê. Li vir derê dixwaze bi wî awayî bêje ku yeneke dike lê ne yeneke ye ji ber ku PDK dixwaze bi rêya Xaneqînê zorê li YNK'ê bike û dixwaze Şîeya teşwîq bike ku li dijî Berhem Salih bi kar bîne bi wê yekê li gorî kursiyekê. PDK'ya Barzanî ku Mesûd Barzanî ku behsa serxwebûna Kurdistanê dikir bi wî awayî niha ji bo kursiyekê li Iraqê bajarên Kurdistanê teslîmî Iraqê dike ew jî trajedî komîk e hinekê. Niha a tiştekî din ê komîk. Hecî Mehmûd ku li wê derê hûn dibînin behs dike car cara diçe cephe yanî mirov heqê wî nexwe gelek ked daye dema DAIŞ'ê de kurê wî şehîd bû bi xwe birîndar bû belkî rastî dije belkî semîmî ye jî lê balkêş e xwe radikişîne dema min ew dît ew daxuyaniya wê min dît hinekî ew şerê gunda bi şerê dara ku nizanim extiyar hinek kal pîr hebûn dera de dixwestin şer sor bikin xwe dikişandin xwe radikişandin me berdin ez qebûl nakim. Ew hinekî ew rewşa te bîra min. Niha Hecî Mehmûd xwe radikişîne dibêje me berdin rê vekin ez herim Xaneqînê biparêzim. Di vir de tiştê ecêb. Televîzyona K24 ku televîzyona Mesrûr Barzanî ye wê nûçeyê dide. Dibêje Hecî Mehmûd dibêje rê berdin em ê herin. Ê baş e serokwezîr bila rê berde. Serokê Herêma Başûrê Kurdistanê bila rê berde, bila destûrê bidin here biparêze. Çima naparêze? Çima bi xwe naparêzin? Ji bo çi pişmerge naçin wê derê? Ji bo çi em bêjin partiyek radibe serokê partiyekê hêza xwe parêzvanê xwe radike dice ez herim biparêzim. Tiştekî ecêb li wir de tiştekî balkêş e. Pêwîst e mirov wisa hema derbas nebe. Hinekî rewşeke trajîdkomedî ye jî. Ji ber ku li vê derê bajarekî te diçe partiyek radibe dice çekê hilde dice ez herim biparêzim pêşmergî li wê derê dengê xwe nakin. Ka pêşmergê roj li ku ne leşkerê roj ku ji bo Tirkiyê dişandin heta Lîbyayê şer dikin û xwe didane kuştin. Çima naçin xwe neqîne naparêzin leşkerê roj. Ew leşkerê roj ku diçûne ser Êzidxanê ser zarokê Êzidiya di bin ala Başûrê Kurdistanê de êrişî Şengalê dikirin, êrişî Xanesorê dikirin, Nûjiyan Erhan û di gerîlayên din şehîd kirin. Ew li ku ne ku ew leşkerê roj ji bo çi naçin Xaneqînê biparêzin? Yanî dema roja teng dema diqewime vê çaxê egîdî derdikeve holê mirov dibîne ka kî berqe kî berane kerem kin herin biparêzin. Tenê ji bo kurda hûn jîr in. Tenê ji bo tewîkevkirina Rojava Kurdistanê hûn jîr in. Ji ber wê yekê hinekî pêwîst e mirov bi awayekî din li wê meselê binêre. Ne wisa meseleyeke sade ye hema dixwazin Xaneqînê wala bikin û pişmerge ava kişandin û ne wisa ye di pişt perdê de îradeyeke siyasî heye ku vala dike û bi wî awayî hinekê jî mirov dikare bi hevdîtina MÎTA Tirkiyê, îstixbarata Tirkiyê û hêzên Başûrê Kurdistanê re li Hewlêrê ku baweyeke eşkere li ber kamerayan derdiketine pêş. Mirov dikare bi vê yekê jî ew aqil ji xwe girtin ji MÎTA Tirkiyê, ji îstixbarata Tirkiyê. Ji ber ku Tirkiye aqil dide mala Barzanî, ew jî bi wî awayî bi aqilê Tirkiyê tev digerin û her tim zerer dikin. Dema referandomê de jî bi aqilê Erdogan, bi aqilê Tirkiyê hatine gazê behsa referandomê kirin. Lê yê ku herî zêde dij derket paşê Erdogan bi xwe bû û Tirkiye rabû çû Îran, Êraq, heta Sûriye hindik mabû bi wan bi hev re anîne cem hev li dijî Başûrê Kurdistanê xistine tevgerê û Başûrê Kurdistanê bi tenê hiştin derî di ser de girtin û bi gefa eger em deriya sewer de bigirin hûn ê ji birsîna bimirin tehdîd kirin gef li wan xwarin û wisa kirin ku 51% axa Başûrê Kurdistanê di dema referandûmê de teslîm Kurdistanê kirin hêza pêşmergeya bi Bê hêzkirin, bê rûmetkirin, qels kirin, ji Şengalê bigire heta Xaneqînê, Kerkûkê gelek bajar teslîm kirin. Gelek derfetê ku destê wan de bûn. Ti hinceteke Iraqê tune bû êrişî Başûrê Kurdistanê bike, wan dera bigire. Eger ew referandûm neba bi wî awayî di demeke xirab de nehatiba. Eger her çend ku Amerîkayê dixwest, Amerîkayê rica dikir digot bidine paş, eger Iraqê qebûl nekir, Em ê saleke din piştgiriya referandûma we bikin. Lê Mesûd Barzanî digot na û ez qebûl nakim û niha jî ser kursiyekê ji bo bi dest bixe li Iraqê şerê YNKê dike, bajarê Kurdistanê teslîmî hêzên Heşdê Şe'bî dike ew jî. Belê bi rastî jî Cihê xemgînî ye ku te ji bo kursiyekê, ji bo berjewendiyê xwe, ji bo berjewendiyê partiya xwe rabî vê yekî bajara teslîmî Heşdê Şe'bî bikî. Aliyekê din jî Parlamentoya Başûrê Kurdistanê dema wê xilas dibe bi YNK, PDK û Goran li hev dikin ku dema parlamentoyê dirêj bikin. Sefîrê Almanyayê li derê dibêje ew ê meseleya kêşeya pirsgirêka zêde bike, nayê qebûlkirin ku hûn dirêj bikin ji kerema xwe re hilbijartinê bikin. Eger hilbijartin nebe wê çaxê wê bawerî nemîne. Ji ber ku newerin hilbijartinê bikin, ji ber ku gel baweriyê bi wan nayîne. Di hilbijartina Iraqê de jî wekî we dît ku Ji sê milyonê Başûrê Kurdistanê du milyon neçûbûne ser sandoqan û bi wî awayî ditirsin ku biçine ser sandoqan û Iraq jî ji Başûrê Kurdistanê dixwaze ku lîsteya rast yê hilbijêra nîşan bide. Bi wî awayî ji ber ku gelek kesên mirî jî wekî hilbijêr nîşan didin û ew jî niqaşek dine demên pêş de, rojên pêş de ew dema ew mesele hate rojevê em ê dîsa behs bikin. Min tenê xwest Ez bibêjim ku Xaneqîn bi wî awayî di xeterê de ye. Niha li hemberî wê yekê, li hemberî wê rîska ku Mesûd Barzanî li dijî Berhem Salih Xaneqînê dixwaze teslîm bike, Berhem Salih jî bêdeng nebû. Berhem Salih jî ji ber ku serokkomar e, wek serokkomar wezîfeyek heye dikare veto bike heta radeyekê. Niha ew biryara Iraqê veto kiriye, Berhem Salih ew yek daye sekinandinê. Heta kengê wê bikare wê yekê bide sekinandinê ev jî ne diyar e. ئێستا بڕیارەکە لە ڕێگەی بەرهەم ساڵح، سەرۆککۆماری عێراقەوە. بە شێوەیەکی کاتی وەستێنراوە. لە ڕێگەی سەرۆک کۆمارەوە. خۆشبەختانە توانراوە تاکو ئێستا ئەو بڕیارە ڕابگیرێ. حتا کەنگێ وێ بکارە وێ یەکێ بدە سەکناندنی ئەڤ ژی نە دیارە کا ئەگەر سەرۆک کومار بێ هەلبژارتن نەیێ هەلبژارتن ژی ئەم نزانن ژ بەر کو سبێ بریارە کو پارلمانتۆا ئێراقێ بجوە سەرۆک کومارێ خوە هەلبژێرە ئەمێ دیسا ژ نێز ڤە بشۆپین ئەم سپاسیا وە دکن کو وە لمە تەماشا کر ئەگەر وە ژێ حەز کرد بە دلێ وە بوو ژ کەرەمە خوارە ببنە ئەندامێ کانالا me ya YouTubeê û ji hevalê xwe re bêjin, dostê xwe re bêjin bila ew jî bibin endam bişopînin an jî lê binêrin an jî bernameya bo ez şinin para bikim bila hevalê we bila xev jî kesê ku dixwazin bibînin bila lê temaşe bikin bizanin rewş çi ye çi diqewime. Spasiya we dikim ku we li me temaşe kir. Bi hêviya rojên azad dem xweş.